Şu an iki şehit olarak arabalar kullanıyor da yolu. Abi petrole doğru değil abi 75'e doğru gelecek hocam. وآله وأصحابه وأزواجه وأتباعه ولجميع المؤمنين والمؤمنات ولجميع شهداء الإسلام وخصوصا لروح المرحوم. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. Osman wan hebûn hinkî etrafê wan hebûn Müslüman ewil Amerîka goberin bira gazî Amerîka kirin goberin bira bombardûman bikin bira Müslüman nemînin ji bo îndî meydan ji me re bimîne. Ama Xuda Celle ve Ala hesabê wî jî yani hanê divên ku em ê vê orta paqij bikin Müslümana kes nemîne ji bo emrê Amerîka û kafirê mezin ku emrê wan îzin wan tîne û ji bo ku meydan ji wan re fire bibe. Ji alî da divên em müdafaa Qobanî dikin yani müdafaa Qobanî dikin vê zulm Qobaniyê Müslüman dibe ew dibê jî Müslümana dikujin. Çima wextê ku ev Kurmancê din ew ne êk ji bo ku ne Helebî û filan û bêwan ku hatin vî welata çima ew qeş bo wan derneketin meydana ev nekirin çima heqê wan müdafaa nekirin çünkü mümin bûn. Ama ji bo Yezîdiya ji bo tabi'ê şeytan in ji bo ku çawa kirin me dîtin küçük. Çima ew qas himaye li wan nedikirin. Müslüman Müslüman e. Yani hema hema kurmanc kurmancê ku Yezîdî be kurmancê ku fille be û kurmancê Müslüman ne weke hev e. Peygamberê me aleyhissalatu vesselam apê Ebu Leheb birayê bavî bû. Ama dijminê wî bû. Ji re nego tebbet yeda Ebi Leheb ayet heqî da nazil bû. Yani binêre bê ew kirin bê dîqet kirin ku vanê hanê wextê ku ew tê ji bo hesabê serokê wan ê ku emrê wan kirine bi ser hesabê kafira bi Müslüman dikevin tamama ciya Kur'an divê ve iza eradna en nuhlike qaryeten emerna mutrafiha fefesaqu fiha. Em zamanê me irade kir ku em qewmekî bin hîlake em ernê mutrefînê wan dikin ê têrxarî ew ê gururlî kibirlî bi çavkî mezin li xwe dinihêrin tolazê ku do per ew bûn îro hatine bûne serokê xelqê. Ew fahişê ku nizanim dûr û hizûra hazira çawa bûne hatine bûne serokê vî milletî ê tabî ku ew ew hat anha ev yê hanê vê hesaba kê bîne ev însanê wî destek birin ew heşta wan wan rabe. Wallahî ku Müslüman ku heşek nedin serê xwe sibê ew ê jin û qîzê Müslüman dex ji hundir ew dexin ew dernexin. Ka hedef çi ye? Yani insan para eqlê xwe bixebitîne gundî gundekî navê gund çi bû? Daraqol. Ha Daraqolê. Yani heft ray lê derketine çûne wê derê baskın kirin Müslüman birîndar kirin ana ecel nehat. Kuştin û berî pîreka da. Yani ew qajî insan wehşî be. Yani ew qajî heddê xwe derkeve ma ew qajî wehşe. Yani anha ya ji alî de tu dibêjî ez hiqûqê kurmanca müdafaa dikim. Koma kurmancin kurmanc kurmanc bêdîn heye ê Müslüman ne ne kurmancin. Ew Tirkin hatine bela welata. Ê hûn serokê Tirkan re bi doğu perîçekî vanê bêdînê wan re hûn iş birliği dikin. İşi we defsolê re çi ye? Defsol ne Tirkiye ma ku defsol ne kafir e işi we çi hûn pê re îttifaq dikin. Yani binêre hedef dawa komünizm e. Dawa di komünizmê de jî însanê komünîst materyal felsefê mezin dibe. Wextê înkara Xwedê dike û înkara Xwedê kir her tişt çe. Ne dîn dimîne ne namûs dimîne ji wî xasiyek tolazî ji wan re serbest bûye. Ji xwe ewil xelqê gelo ev çi namûsî ye ev çi tolazî hûn dikirin got ha gotin wele nabe. Vî milletê divê lanet wan anî got em ê em xwe birê hevin em ê bikevin nava hevdu hêdî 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 eğitim kirine ana qiyafetê ku qîz û bûkên me pê digerin qîz û bûkên me ku pê digerin qiyafetê ku me bikeve nava ciya. Qiyafetê pîrekê me nava ciyê xwe da ew wî halî li çarşiya digerin. Û kurmancê bi namûsê bi gîretê bi dîn bi îman yanê ew kirin vî halê hanê. Nesekî çêkirin eyyaş serxweş û serserî û esrarkêş û ew ku berî van soqaqê hanê dane û îro kirine weka çiya berê xwe û kişkişî Müslüman dikin. Ew ma ev çi hal e ev qed ew tune ye. Qed düşünmüş nabin. Müslüman jî dane pey wan. Ka hedefa vana çi ye? Ka vî hanê vî edalet e. Vî hanê navê navê vî hiqûq e. Û bi awakî ew ew ra virab ke bilê. Me wan hicûmî me kiriye. Lew ka kê hicûmî me kiribû? We girt malê misilmana, dikanê misilmana, dernekê misilmana, partiyê misilmana girtin temam temam ji ewkê de tên xwarê û bi ser de xwe misilman. Ana tu vijên kafirin jî qebûl jî nakin. Lê viya çi ye viya? Me li ser hesabê kafira bixebite em ê çi nabê li viya bikin? Em ê bêjin çi ye viya? وسلم وآله وأصحابه وأزواجه وأتباعه ولجميع المؤمنين والمؤمنات ولروحه ولجميع شهداء الإسلام الفاتحة. بسم الله. Şehadet kelîmeke îslamî ye, eslê wê jî ji îslamê hatiye. Beriya Quranê behsa şehadetê nehatiye kirin. Kesî bîr nebiriye ji xwe çimkî tiştekî wiha kesî nizanibû. Eger anha hinek însan vê kelîme hanê ji xwe re îstîmal bikin jî derewa dikin ne rast dibêjin. Ji xwe tiştekî melûm e Resûlullah aleyhîsselatu weselam jî ferman kiriye gotiye, Li ser sualekî ku jê re hatiye pirsîn gotiye, Şehîd ew kes e ku ji bona bilindbûna kelîma Xweda Ezze Wecelle. Ji bo xatirê ku dînê Xweda Ezze Wecelle di nav însanan de bela bibe. Ji bo ku însan li dû Xweda Ezze Wecelle, li dû rêya Resûlullah sallallahu aleyh wesellem, li dû Îslamê bimeşin. Ê ku di vê rêyê de xebitiye û ji bo vî qasî heyata xwe bi der daye şehîd ew kes e. Çimkî şehîd bi mana şahid e. Xûna wî, birînê wî dibin şahid li ser îmana wî, li ser li ser xizmet û xebata wî. Ji ber wî qasî em tev vêya bizanibin bira kes me nexapîne, heta niha me xapandin. Bi navê şehîda, bi navê ewa termê xwe li ciya gerandin û gotin evana şehîd e, feqet Xweda Ezze we Celle zane, Resûlullah sallallahu aleyhi ve sellem ji me re beyan kiriye. Musliman jî zanin yani. Îca Xweda Ezze we Celle di wesfê van şehîda de wiha ke kerem dike, wiha ferman kiriye, gotiye, Nebêjin ji wan kesê ku di rêya Xweda Ezze we Celle de tên kuştin, hûn ji wan re nebêjin ku mirîne belkî ewana sax in. Lê hûn fehm nakin çimkî derece heyatê degişt bû. Merteba heyatê çawa ku Ustad Bedîuzzeman radiyallahu anhu ji me re beyan kir di kitabê xwe de di Rîsaleyê Nûr de. Mertebê heyatê çar e. Yek jê merteba me ye am yanî merteba heyatê a ku anha em li serê ne. Yek jê jî a şehîda ye. Yek jî a ewliyayê Xweda yek jî normal însanê ku dimrin. Însanê ku dimrin ji xwe ê amî ê ku gunehkar bin ya jî ew bin Xweda Ezze ve Celle bi şeklekî bi wan re muamele dike û zanin ku mirine. Ewliyayê Xweda dostê Xweda jî wexta dimrin dîsa qebra wan dibe cennet lê zanin ku mirine. Feqet şehîd nizanin ku mirine. Dibe qey em sax in. Ji ber vî qasî yanî saxî Xweda Ezze ve Celle bi saxî behsa wan dike. Îcar heqîqeten şehadet mertebekî mezin e Xweda Ezze ve Celle dide însanê ku layîq e ji vî qasî re. Evê teseliya hanê ji me re bes e çimkî em mu'min in baweriya me bi axiretê heye. Em zanin ku heyata dinyayê wê bi dawî bibe. Em hezar salî jî li dinyayê bimînin wê bi dawî bibe û eger em zarok bin jî werhasil Xweda di heqê me de çi nivîsandibe teqdîra di teqdîra me de çi nivîsandibe ew e. Resûlullah aleyhîsselatu wesselam di hedîseke xwe de dibêje, Dibê ma esabeke lem yekun liyuxtiek we ma extaeke lem yekun liyusîbek. Gerek tu vêya bawer bikî ey însanê musliman, tiştê ku îsabetî te kir, tiştê gihîşte ne mumkin bû ku ji te derbas bibûna. Tiştê ku negihîşte te jî ne mumkin bû ku bigihîştana te. Yanî Xweda Ezze we Celle di ilmê xwe yê ezelî de her tişt beyan kiriye û li gora wî ilmê wî ezelî temamê hewadisa cereyan dikin heta roja qiyametê wê ewha be. Feqet piştî ku ev ev alem biqede, piştî heyata dinyayê biqede, wê çaxê heyata ebedî, heyata heqîqî dest pê dike. Wê çaxê dostê Xweda Ezze we Celle wê di nava nî'meta de bin û neyarê Xweda jî wê çaxê wê di nava ezabê ebedî de bin. Xweda Ezze we Celle kî çi heq kiribe ew ê bidiyê. Yanî ev dinya ciyê îmtîhanê ye, em vêya bi vî şeklî gerek zanibin. Em vêya jî zanin îro çawa ku Ustad Bediüzzeman Xweda jê razî be dibêje, Dibê zeman mufesirê en qenc e. En mufesirê mezin zeman e. Zeman tişta tefsîr dike derdixe ortê. Her însanek ji xwe re tişkî dike, îdîana dike feqet wexta ku zemanê wî tê wan îdîaya tu dinerî hinek tiştê yanî xeyrî wî derketin meydanê. Zeman vêya nîşan da ku ev ev grûba wiha murtedî ku ji dîn dûr e, da nîşandan zemanê veya da nîşandan ku heqîqeten van însana xêra vî miletê mezlûm naxwazin. Di van çend rojê ku derbas bûn de vê ewa xwe derxistin meydanê. Ka çiqas xebatkar û xizmetkar û dilxwazê miletê Kurd in vêya dan nîşandanê. Bi şewitandina malê wan, bi şewitandina dikanê wan, bi şewitandina erebê wan û bi kuştina ewladê wan vî tiştê, vî rûyê xwe derxistin derve. Ev ya xweş hate xuyakirin, însanê biaqil gere vêya fehm bike. Zeman dîsa dan nîşandan ku van însana dîsa bi bi rayê vî miletê Kurd hatine serî û har bûn. Van însanê ku rayê xwe dan van însana we anîn ser va qoltixa û wan jî gazî kir got de îja derkevin vî miletê ku ray daye me de îja li wan xin. Evana tev alîkar in tev jî hisedar in di vî îşî de. Ê ku rayê xwe dabe wan ê ku ji wan re xizmet kiribe roja qiyametê wê bi wan re were heşirkirinê wê hesabê xwîna van însana van mezlûma wê ji wan bê pirsîn. Kurdlere xizmet edecekler.